Roj baş hevalna, çawan in baş in? Piştî demek dirêj em dîsa bi hev re ne. Îro straneke me xweş heye, strana Şivan Perwer, Çiya û Berf û Duman e. Bes bi rastî strana wî ye ne wî ye ez wê derê nizanim bes ez ji wî guhdar bûme. Stranek gelekî xweş e, xebat û Ji bo tilê ye yanî xebat û tê de hene nîtro û xebat tê de hene ji ber wê yekê stranek gelekî xweş e. Min got ez wê pêşkêş we bikim îro wê bi em ez wê ji we re parva bikim. Em dest pê bikin parçime yekemîn Nîtroyeke, nîtroyeke hesen hesenî ye yanî nîtroke hêdî hêdî ye hêdî hêdî lê tê dayîn. La si si do, la si si do. Mesela wisa lê te dayîn. Lê te dayîn. La si si do. Em la yekemîn yanî la tîljîr em ji vir de dest pê dikin. Ez dota bêjim û lê bidim. Ji ber ku em pêçiyê xwe wisa serî lê didin zehmet e la si si la si si ez bêjim ji bo wê zehmet e ez bêjim yanê ez xwe şaş dikim gava ez dibêjim. Ji ber wê ez nota bêjime û pê ve jî ez lê bidime. Hûn jî gora wê li ser bixebitin. Mesela la si si do em hoza lê didin. Hêvîdarim me fêm kiribe. Hûn du cara lê didin û piştre La do la la do la yanê em niha kamil lê bidin. Pardon. La do la hêvîdarim me jê fêm kiribe. Berdewam e hûn diçin ser sî û Pê ve jî yanê hûn gava we la sî do la sî sî do we xelas kir hûn tên sî do do re yanê ew ji wisa lê te dayîn. Mesela gava we du care lê da we du care lê da û pişt re sî re sî wisa yanê. Hûn du carê ji vê lê didin. Hûn paşta paşva gava hûn paşva nehatin hûn carekê sî do do la la yanê pêçekî bisekinin li vir bes zêde nesekinin û piştre carek din dest bi nîtroyê xwe bikin. La sî sî do yanê pêş çawa lê me lê da dayîn disa dest pê bikin ew jî Du cara lê te hosa yanî hosa kamil du cara lê te dayîn. Hevdar me heta bi derê fêm kiribe ez carekî hêdî hêdî lê bidim ji ber ku hûn jê fêm bikin yanî hosa lê bidin. Zatin nota ne zêde ne bawer im hûn ê Hesenî jî jê fêm bikin. Giştik viqa yanî kamil ew qas e. Ez niha jî dest bi nîtroyê bikim. Yanî va nîtro min bi xwe xiste nav. Hêvîdar im bi dilî we bibe. Yanî parçê yekemîn me solfej kir. Niha parçê duyemîn ew jî nîtro ye. Hûn wekî me gotî la de disa hûn dest pê dikin. La do si do la Ez bawer nabû em carek din carek din em solfej bikin yanî em werin pêşî em pêş de dest pê bikin. Nîtroye hevalna pê parçeyê yekemîn ve yanî ew jî nîtro ye bes ne wekî vê nîtroyê nîtroke cuda ye. Hûn pê ve jî vê nîtroyê lê didin. La do si do la si sol la fa sol mi fa. Hêvîdar im we jî fêm kiribe. Ez ê nota jî dibin ku derê ku vîdeo zelal dike ez ê di wir de binivîsînim. Mixabin min vîdeoyek me çekirîn em niha ez axaftinekî ji navê re dibikim qusirê nenîrin em di vir de kê di pêçekî 5 deqa bibirin zêdetir ne yanî belkî du deqa jî bibin. Heval hineka xwest ez Notana parva yanê notê solfej notê strana stranê ke me solfej kirîn wana binivîsînim. Ji we hevalna re ez bêjim mixabin ez jî dixwazim nota di bin de binivîsim bes min ew notana wan da kirin ez nizanim min xistine ku derê. Navbereke dirêj jî ketê ji ber wê gava zemanî min bû wexta min dêma min bû Ez sozê jî nedim. Ez ê yanî wa yên ku ji min xwestîn nota belkî ez binivîsînim. Yanî ez sozê nedime we. Hineka xwest min nivîsî belkî ew ê din ji ber ku vîdeo û ez şoxla min jî heye yanî ez diçim şoxil ji ber wê em Yanî belkî çê bit belkî çê nebit. Hevîdar im hûn ji min hûn min fêm bikin yanî bigorînin. Yanî vi qeskî ji destî min hatî vi qasî ji destî min hatiye ez ê ji we re yanî çê bikim. Ê ku stranê solfejên we xwestîn nizanim note Ez ê ziwana ji wer çêkim. Em werin ser strana xwe dîsa. Parçî duyemîn em solfej bikin. Mi mi re re mi mi re re mi mi re re do re do mi mi re re mi mi re re mi mi re re do re do re re do do re re do do si do si re re do do re re do do si do si La si do re mi fa sol la. Hevdar me fêm kiribe bes min zû dest pê kir ez hatime vir yanî pêwîst ku ez careke din dest bi parçî duyemîn bikim yanî du cara lê te dayîn du cara yanî Çawa ji we re bêjim? Du cara ew parça lê te dayîn û pê va la si do re mi fa sol la. Stran xelas nabe hûn tene carek din hûn cihî ku me dest pê kirî yanî me solfêj kirî yekemîn cihî yekemîn de hûn carek din dest bi strana xwe dikin. Hevdar im va vîdeo va solfejî me niha çêkirî bi dilî ve bid dixwazim pîçekî ser biaxivim. Ew nîtroyê me kirî nîtroyê me kirî navberê de ne niha eger we ew nîtroyê we we baş bi kar neanî bes li ser wê tenê bixebtin ji bo tilê we jî gelekî baş e. Gava we Lê bidin yanî çawa ez lê didime wîne bibînin. Mesela êşa te destî we keve taybetî vê tiliyê we yê ku hevalên nû dest pê dikin. Yanî wîne bawer bikin ku straneke bi zehmet e yanî gava hûn ser pêş ketin tilê we jî jev bin tilê we jî jev bin wîne baş bi kar bînin ji ber wê yekê û wek din li ser Destî baxlama mesela ser destî tembûrê dakevin jêr û şiva ber jûr hûn herin. Ji bo wê jî ew awê me niha nîtroyê ku me bi xwe xistin nav ew jî baş e. Mesela careke tenê wê pêşkêş we bikim. Gava we baş bi kar neanî bes ser wê tenê biaxifin ez bawer im hûn ê Yanî feyda wê gelekî bi we bid. Yanî nîtroke gelekî xweş e. Yanî bi min gelekî xweş e. Ez nizanim çawa bi we bid. La do si do la si la sol la fa sol mi fa mi sol fa mi re. Hûn pişt re dest bi parçî duyemîn dikin. Wekî min gotî li ser vê parçî parçî duyemîn gelek hese hesenî yanî hûn wê zû dikarin fêr bibin. Bes parçî yekemîn û nîtroyê di navberê de. Bi hesenî ye. Na dijwar e biborînin dijwar e bes hûn ser wana bixebitin hûn dikarin ser ser tembûrê jî yanî boyî tilî ji bo tilî hûn dikarin pêşkevin. Min xwest ez wê ji we re bêjim. Hevîdar im ev vîdyoyê niha me çêkirî bi dilê we bit heta rojeke din heta bi solfejeke din em bi hev re dibin. Li xwe baş binêrin, di xweşî û saxî de bimînin. Roja we baş bit. Çavê we maç dikim. Zor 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 spas ji bo hevalên ku vîdyo temaşa dikin û me dişopînin. Zor zor spas. Li xwe baş binêrin.